Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 196. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, ve çend ders e em ser meselên aydê seferê û aydê rêwîtiyê disekinî. Em dîsa dewamî va mesela dikî, dibêje Babu tekbîril musafirî îza saide thenaya we şibhiha we şibheha we tesbîhihi îza hebatal ewdiyete we nehweha we nehyî anil mubalaxetî bi ref'is sewtî Bittekbîrî we nehwîhî. Mana wê çi ye? Ev behsa her derheqê wê de ye ku yê rêwî, yê musafir, yê çoyî seferê, îza saede thenaya, wextê îza saide thenaya, wextê çoye ser girika, girka û we şibhîha yan jî derên bilind, ser doyeb girka lil, doyeb derên bilind lil, çiya girka lil, we yê çi bîje? Yê bîje Allahu Ekber, Allahu Ekber, yanî yê tekbîro bîne. Allahu Ekberê bêje, wextê çûye ser girikê û on ser em jî tehtekê ser çiyakeyê derê bilind. We tesbîhihi îzâ hebatal ewdiyete we nehweha, wextê ku xwe berdoye niwala, xwe berdoye deşta, xwe berdoye derê nizm, nifs, yê bîje Subhanallah, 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 yê Subhanallahê bîje. We nehyî anil mubalaxetî bi ref'i sewtî bi tekbîrî we nehwîhî, çi tekbîra bîne, çi tesbîhê bîne, çi yanî çawa zikrê Xwedê bike bila bike, zêde dengê xwe bilind neke. Nabêje tekbîr, Allahu Ekber, hay însanê zemanê me de wer çêtîne, werî çêneke. Çimku Pêxemberê Xwedê îqaza sehabiyê xwe kire, ew werî dengê bilind tesbîh û û tekbîr tanîna, gote ma qey hûn bi wan dikî yek zatê ker, qey ew ew zatê hûn zikrê wî dikî, navê wî tînî, qey haşa ker e seh nake, yanî Xwedaya haşa dengê hewe seh nake hê, wanî mubalaxê tê de nekine, dengê xwe zêde bilind nekine, nedin ber qêro. Yanî bi usûlê, bi edeb, wanî bi xeşyet bêjin Allahu Ekber, Subhanallah. We nehy anil mubalaxetî bi ref'is sewtî, deng bilindkirinê de mubalaxê nekin, zêde neçin, bi tekbîrî we nehwîhî, wextê ku tekbîr anîne û ew zikrên diyê Xwedê kirine. Hedîsa 975. An Cabirin radiyallahu anhu qal, ji Cabir hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Kunna îza saidna kebberna we îza nezelna sebbehna. Cabir dibêje û em, yanî sahabiyên Pêxemberê Xwedê, wextê me bidob girî kêlil, me bidob çiya kêlil, me bidob em bêje ervozî kêlil, me gota Allahu Ekber, me tekbîr tanîna. We îza nezelna, bêje wextê em nişûvî dibiyayî, sernişûvî dibiyayî, em ji tehtoyî mesela niwalekê, deştekê, ha, Welî derik nifs, niz, me çi dikiro me Subhanallah digota, me got Subhanallah, Subhanallah. Rawahul Buxarî, ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Qusura min nire kamera me ket. Hedîsa 976. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qal, ji Ibn Umar, Ibn Umar hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Xwedê ji wî bavê wî razî be gotiye, Kana n-nebiyyu wa cuyûşuhu îza elewu thenaya kebberu. Pêxemberê Xwedê û eskerê wî, leşkerên wî, wextê ku da girî kêlil, çand mesela bi dom çiya kêlil, tekbîr tanîne, Allahu Ekber digotan. Wa îza hebatu sebbehu. Wextê ku vêca sernişûvî bibîna, behtan xwar da, Subhanallah digotin, tesbîh dikiran. Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin sehîh. Ev hedîsa Ebû Dawud bi senedek sehîh neqil kiriye. Hedîsa 977. Wa enhu, dîsa ji Cabir hatiye neqilkirin, Xwedê nexiş Wa enhu, dîsa ji Îbn Umer, ji Ebdullahê kurê Umer hatiye neqilkirin, qale gotiye, Kane nebiyyu sallallahu aleyhi we selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu we selam, îza qefele minel hecci wel umreti, Wextê ku bifitilya ji hecê û umrê, yanî ji çi ji hecê û ji çi ji umrê bifitilya, Kullema ewfa ala thenîyetin ew fedfedîn kebbera thelâthen. Çiqo biço ser yanî biço ser serê girîkekê an jî çiyakê yanî derekî bilind kebbera thelâthen. Sê neqle gota Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Thumma qale piştî Yehûdî gota La îlahe îllallah wahdehu la şerîke leh lehul mulku ve lehul hemd ve huve ala kulli şeyin qedîr. Mana wê çi ye? La îlahe îllallah, ji bilî Xwedê ti bî îlah, ti bî mebûdên bilheq ti nîne. La şerî wehdehu ew bi tenê ye, vê de vê nuqtê de ew tenê ye. La şerîke lehu ti bî şirîkê wî ti nîne. Lehul mulku, hakimiyet û serdestî ya wî ye, we lehul hemdu, hemd û sipasî jî aydê wî ye, we huwe ala kulli şeyin qedîr, ew li her ser her tiştê qadir e, ew qadirê ser her tiştê ye. Ayîbûne, taîbûne, abîdûne, sacîdûne li Rabbîna hamîdûn. Ayîbûne, em me berê xwe daye Xwedê, me berê xwe vegerande bal wî va. Taîbûne, me tûbe kiriye ji gunhê xwe bal em fitilî bal wî va. Abîdûne, em ebdên wî nî, em îbadetê wî dikî, em ebdê em ebdê wî nî, ebdê wî wî û sacîdûne li Rabbîna em Rabbê xwe re diçî secde, secde ji wî re dibî, hamîdûne hemdê wî dikî. Sedeqallahu we'deh, Xwedê we'da xwe aniye cih, dewam dike dua Pêxemberê Xwedê, Sedeqallahu we'deh, Xwedê we'da xwe, yanî we'da zefera mumina, Zeferdayîna mumina aniye cih, we nesere ebdeh, alîkariya ebdê xwe yanî pêxemberê xwe kiriye, we hezemel ehzabe wehdeh ve serê xwe bi tenê koalîsyona em bîjî tifaqa kofra mûşrika jey bedidandiye û şikênandiye û mexlûb kiriye bi serê xwe Xwedê, muttefequn eleyh, ev hedîse muttefequn eleyh e yanî Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Hedîsa 978. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, enne raculen qale, zelamekê ji Pêxemberê Xwedê pirsî got, Ya Resûlallah, înnî urîdu en usafire fe ewsînî, min divê ev çim seferê, ev çim rêwîtîkê, ku hin tewsiye li min bike. Ku hin şîret li min bike, tewsiye li min bike. Qale Pêxemberê Xwedê Hûdî got, Eleyke bi teqwallah we tekbîrî ela kullî şerefîn. Ez tewsiya teqwatiya Xwedê li te dikim. Teqwatiya Xwedê bike, ji Xwedê bitirsî, bêemriya Xwedê neke, emrên wî bîne cê. We tekbîrî ela kullî şerefin, tu çûyî ser çi qudera bilind, Allahu Ekberê bêje. Çi şeref dera bilind e, dera şeref e, dera bilind e, çi qud ser dera çûyî dera bilind, girê koçiya, Çi em jî tehtê tişt welî tekbîra bîne Allahu Ekberê bîje. Felemma wella raculu wextê zelam vica fitilî qale Allahumma twi lehu'l ebde Allahumma twi lehu'l bu'de vica wextê ku zelam ji cem pêxemberê Xwedê fitilî çû cem cem pêxemberê Xwedê hereket kir çû pêxemberê Xwedê jê re dua kir got Allahumma twi lehu'l bu'de Ya Rabbî te dûrbînê jê re nîzîk bikî yanî mesafa dûr Li ber wî nêzîk bikî û we hewwin aleyhî sefer, sefera wî li ber wî hêsan bikî, sefera wî li ber wî sehl bikî. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesenun. Ev hedîse Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsek qenc e, hesen e, qenc e, ne zeîf e. Hedîsa 979. Ve an Ebî Mûsel Eş'erî qal, ji Ebû Mûsayê Eş'erî hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, Qal, gotiye, Kunna me'en Nebiyî sallallahu aleyh ve selleme fî seferin, em li seferekê de, li rêwîtîkê de, nik Pêxemberê Xwedê bî. Fekunna îza eşrefna ala wadîn hellelna ve kebberna. Wextê ku em biçûyî welê raserê nowalekê, raserê deştekê, welê ji derê bilind hewale em çûyî, Hellelna me la îlahe îllallah digota, me la îlahe îllallah digota, we kebberna me tekbîr tanîn, me gota Allahu Ekber, wertefe'et eswatuna dengê me bilind dibî. Feqale Nebîyu, carekê Pêxemberê Xwedê Hûdî em îqaz kirî got me, Ya eyyuhennas, ey mirovna, ey însanna, irbe'û ala enfusîkum, xwe newestînin. Ev çi dengê bilind e hûn heta qêra hewe diçe, heta dengê hewe diçe hûn dibe qêra, ho yanî Rehmê bi xwe bibin, xwe newestînin. Fe innekum la ted'ûne asamme we la gâîben, hûn ba nakî zatik ker yan jî yê ke ne hazir. Xwedê hem hazir e, bi ilmiyeta xwe, qudreta xwe, bi rehma xwe hazir e û hem jî semî e, dengê hewe seh dike. Hûn çilo diberqê re? Innehu me'ekum, ew li Xwedê li nik hewe ye. Innehu semî'un qerîb, Ew semî e, deng, dengo seh dike û qerîbun nêzîkî hewe ye. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Xwişk û birayên ezîz bila li vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.